سەرۆکێ حکوومەتە سووریا دەمکی ئەحمەد تۆما راگەهاند ku proseya rahênana opozisyona çekdariya Sûriyê wê meha bê dest pê bike. Piştî gihiştina 400 rahênerên Emerîkî û civîna serkirdeyetiya hevpeymaniyê û hikûmeta demkî bi Generalê Emerîkî Michael Negata yek û serpereştiya vê dosyayê dike li Gaziya Enteb li Tirkiyê. Ehmed Toma di hevdîtinekê de lêgel Ajansa Anadol ragihand ku wîlayetên yekgirtî 400 rahêner ji bo destpêkirina vê karî şandin û got proja wê meha bê dest pê bike û di mihên bê de wê temam bibe û ev hêza leşkerî wê bikare hevsengiya hêzê li ser erdê di berecewendiya gelê Sûriyê de biguhere. û di derbarê cihên ku ev çekdar lê werin rahênan kirin, Ehmed Toma got wê li çend welatên hevsînor bi Sûriyê re yên ku piştgiriya şoreşa Sûriyê dikin û dixwazin bi ser bikeve û ew welat di nav welatên dostên Sûriyê de ne. Ehmed Toma her wiha di derbarê aliyên ku ev hêzê wê şerê wan bikin got ev hêzê wê şerê her aliyekî li dijî azadiya gelê Sûrî rawesta wê bike û di serê wan de jî rejêma Esed. Ji aliyekî din ve weke ku Ehmed Toma diyar kir, ev hêzê wê şerê ramanên tûndirew ku gelê Sûrî perçe perçe kiriye ew gihandiye vê rewşê wê bike û te kes kir ku armanca sereke gelê Sûriye û avakirina welatekî medeni ye. Di dawiya axaftina xwe de Toma amajebûyekê jî kir ku ev proje gelek tiştên pozitîv tê de hene û di pêşa rojê de jî wê gelek proje wek vê proje wê hebin. Wezareta Berevaniyê ya Amerîka di civînekî de di navbera serokê hêzên hevbeş yên operasyonên Sûriyê General Michael Negata û şanderê Emerîkiyê taybet bo Sûriyê Daniel Rubinstein û opozisyona Sûrî di rojên 12 û 13 vê mihê de li bajarê Îstanbulê bernamek bo biçekkirin û rahênankirina opozisyona Sûrî ya çekdar pêşkêş kir.